کۆتاکان دەهێنینە دەرەوە. ئەمە شەڕی بێمانان، لە سەرەتاوە نەدەبوایە شەڕمان لە عێراق کردبوایە. پێم وایە شەڕی عێراق خراپترین بڕیارە لە مێژووی ئەمریکا. هەرگیز نەدەبوو لە عێراق و ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست بین، بەڵام لە سێ ساڵی ڕابردوودا هەنگاوی باشمان بۆ کشانەوە ناوە. هەندێک کەس هاوڕان لەگەڵمان و هەندێکی دیکەش بە پێچەوانەوە، بەڵام بە شێوەیەکی گشتی خەڵک پاڵپشتی کشانەوە دەکات. لە سووریاش بە هەمان شێوە. بیرتان دێت کاتێک سەربازەکانمان لە سنووری نێوان سووریا و تورکیا کشاندەوە، ئەو کاتە گوتیان ئەمە کارێکی زۆر خراپە، بەڵام من گوتم ئێمە سنوورەکە جێدەهێڵین، چونکە تورکیا دەتوانێت پارێزگاری لە. باشم لەگەڵ ئەردۆغان هەیە و شەڕەکەی لە سووریا کۆتایی هاتووە. Serokwezîrên Iraqê jî dema seredana xwe bi Amerîkayê dirêj kir, çavkaniyekê ji Civata Wezîrên Iraqê aşkera kiriye. Li ser daxwaza Amerîkayê Serokwezîrên Iraqê Mistefa Kazimî biryar da dema seredana xwe bi Washingtonê dirêj bike. Armancê civînên zêdetir e digel mezine berpirsên wî welatî. Ji wan jî digel Seroka Civata Nûnerên Amerîkayê Nancy Pelosi. Herwiha dê civîna doh ya di navbera Kazimî û Wezîrê Derve yê Amerîkayê behsa avedankirina Iraqê, vayrûsê koronayê û rûbirûbûna terorê û çendîn mijaren dî hate kirin. Biryara jî herevrû çendîn girêbest di navbera her du aliyan de bêne îmzakirin. Herevrûke jî Serokwezîrên Iraqê digel Serokê Amerîkayê Donald Trump dicive. Her çend biryar bû evrû seredana Kazimî bo Amerîkayê bi dawî hatiba, lê bo sibe hate dirêjkirin. Komîta Peywendiyên Derve ya Civata Pîrana Amerîkayê dixwaze peywendiyên di navbera Washington û Bexdayê bihêztir bike. Komîteyê nameyek arasteyî Serokwezîrên Iraqê Mustafa Kazimî kiriye û tê de piştevaniya xwe bo hevbeşiya Amerîka û Iraqê tekez kiriye û amadeya xwe nîşan daye bo bihêzkirina peywendiyên her du aliyan. Di nameya Civata Pîran de hatiye. Hemahengiya ewlehiyê di navbera Amerîka û Iraqê rêxistiya DAIŞ'ê lawaz kiriye û pesna pabendbûna Kazimî bi rêkeftina ewlehiyê ya di navbera Bexda û Washingtonê hatiye kirin û ragihandiye. Hêzên ewlehiya Iraqê parêzvanên sereke yên serweriya axa Iraqê ne. Iraqê gavên diplomasî li dijî binpêkariyên Tirkiyê dest pê kirine. Endamê Komîteya Asayîş û Bergêriyê li Parlamenta Iraqê Ebdulxaliq Ezawî aşkera kir. Welatê wî çendîn gavên diplomasî bi rêya şandina peyamên nerazîbûnê bo Netewên Yekbûyî û rêxistinên navdewletî li dijî binpêkariyên Tirkiyê dest pê kirine. Ezawî dibêjît, Iraq wan hemû binpêkariyên Tirkiyê red dike û çaverêyê bersiveke tund ya civaka navdewletî ne, binpêkariyên Tirkiyê rawestînin, şermezar bikin. Wezareta Tenduristiya Iraqê jî radigehîne, Iraq dibe yekem welat vaksînê dijî koronayê werbigire û gotin, heya niha hemû vaksînên dijî vayrûsê koronayê li cîhanê di taqîkirinê de ne. Wezîrê Tenduristiya Iraqê Hesen Temîmî ragihand, Iraq dibe yekem welat vaksînê dijî vayrûsê koronayê werbigire, eger ji aliyê Rêxistiya Tenduristiya Cîhanî ve bê pesendkirin. Temîmî dibêjît, heya niha hemû vaksînên dijî koronayê yên ji aliyê çendîn welatan ve hatine pesendkirin û bangeşe bo têkirin, hê jî li jê taqîkirina dane. Herwiha balkişandiye ser wê yekê jî hemahengiya Wezareta Derve digel welatên berhemhênerên vaksînê dijî koronayê heya bi zûtirîn dem vaksînê bo Iraqê bişînin. Deriyê Sinûriyê Îbrahîm Xelîl di çarçoveya bergiriyên li hemberî nexweşiya koronayê beriya şeş mehan hatibû girtin, bû hat nûçûna welatiyan ji nû ve hatiye vekirin. Welatiyên Başûrê Kurdistanê yên di vê demê de li Tirkiye asê mabûn, bi ragihandina vê biryarê tikêtên xwe birîn û derketine ser rêyan ber bi başûrê welat. Hatûçiya bi ser deriyê Xabûrê re ku ji ber nexweşiya koronayê di 29 Sibata 2020 an de ji aliyê Herêma Kurdistanê û Tirkiyê ve hatibû rawestandin, di hejdeh Tebaxê de dîsa hate vekirin. Bi vekirina deriyê sînor re welatiyên Başûrê Kurdistanê yên ku di vê maweyê de li Tirkiyê asê mane û bi riya bejayî dixwastin vegerin, tîketên xwe kirîn û ketin ser riyan. Kompaniyên basan yên ku ber bi Başûrê Kurdistanê ve seferan araste dikin jî ji vê biryarê dilşadiya xwe îfade kirin û hêvîdar in ku bi saya bergiriyan nexweşî kêm bibe û hatûçû berdewam bike. Ev şeş heyv em. Bûna nexweşiyê zivirîne lê taze derî vebî. Em ê bo karê xwe bişin şikir vebî der. Me zaf siqintî kêşand bo vê nexweşiyê. Şikir em ê vêca bişine ser şûlê xwe. Evet 6 ay sınır beklemek. Ji destpêka karantînayê heta niha li Tirkiyê me û min nekarî ez vegerim. Malbata min, zarokên min li Hewlêrê ne. Gava ku min bihîst deriyê sînor hat vekirin, yekcar hatim otogarê û min bilêda xwe kirî. Bi rastî jî proseyeke gelekî zehmet bû. Lê niha kêfxweş im. Herî dawî dê hevjînê xwe û zarokên xwe bibînim. Çok zor çektik. Ji ber rawestîna hatûçûyê gelek ajokarên basan jî yên ku ber bi Kurdistanê ve sefer pêk danîn tûşî rewşeke zehmet bûn. Hecî Bedîrê ku bi salan e di navbera Kurdistan û Tirkiyeyê de ajokariya basan dike, amaje dike ku di karantînayê de taybet di warê aborî de wekî malbat gelekî zehmetî dîtine û ev şeş meh e bi kelecan û hêvî li benda vebûna deriyan bûne. Şeş heyvî girtibî em hemî perîşan bîne. Xwe yê pasan jî xwe yê şirîkan jî alem hemî tev perîşan bî. Yanî bo me zev zev rind çêbî, zev taze çêbî ku hudûd vebî. Belkî înşallah em hemî jî xilas bin. Em hemî jî şerpeze bibîn. Girtina deriyê sînor li gel van zehmetiyên hatûçûyê, taybet li ser aboriya Tirkiyeyê jî karîgeriyên nerênî çêkir û di vê maweyê de bazirganiya li gel Iraq û Herêma Kurdistanê bi qasî 50% kêm bûye. Her wiha sektora geştûguzariya Tirkiyeyê jî ji vê rewşê bandoreke gelekî xirab dît. Niha jî ji ber zêdebûna nexweşiyê piraniya welatî û xebatkaran bi guman in ku derî dîsa bêne girtin û rewşa jiyanê jî hê zehmettir bibe. Hêjan her li nava welat girêdana pîverên avê bû malan heya yekî meha 11 hatiye dirêjkirin. Armanca girêdana pîverên avê ew e ku kontrola avê bikin ew pareyê ji xelkê jî tê standin wê jî kontrol bikin. Li ser vê mijarê hevkara xwe Rênas Elî werdigirim. Dirêjkirin bi çi armancê yekem tişt Rênas pêştir jî xelkê gilî û gaz de ji wê yekê hebûn gotî bihayê wê giran e yanî 56 hezar e heta wî pîverî girê bidin. Yanî çi planeke vî pareyê kêmtir bikin ji hêleke din behsê wê yekê dike ku ev pîverê avê bi awayekî tendurist kar nake naxebite yanî hejmarekê zêdetir tomar dike. Çi rastiyek ji bo vê mijarê jî heye? بەڵێ ئیمان، بەستنی پێوەری ئاو پڕۆژەیەکی بەڕێوەبەرایەتی ئاوی هەرێمی کوردستان بوو کە ساڵانێکە کەوتۆتە بواری جێبەجێکردنەوە و هەوڵیش دەدەن کۆی ئەو ماڵانەی کە هاوبەشی ئاون لە بەڕێوەبەرایەتییەکانی ئاو هەوڵبدەن پێوەری ئاو ببەستن بۆ ئەوەی کەمترین ئاو سەرف بکەن یاخود بەپێی ئەو ئاوەی کە سەرفی دەکەن پارەکەشی بدەن لە بەرامبەردا، بۆیە پێوەر بۆ ماڵەکانیان دەبەسترێت. پڕۆژەکە یەکەم جار وابوو کە لە ڕێگەی کۆمپانیایەکی تایبەتمەندەوە پڕۆژەکە جێبەجێ دەکرا، بەڵام لە دوای هەندێک گلەیی خەڵک پڕۆژەکە دواتر درایەوە دەست خەڵک خۆیان، خۆیان پێوەرەکە دەکڕن و خۆشیان دەیبەستن، دواتر لە ڕێگەی بەڕێوەبەرایەتیەکانی ئاوەوە خوێندنەوە بۆ پێوەرەکە دەکرێت و چۆنێتی وەرگرتنی پارەکە لێیان یاخود سەرفکردنی ئاوەکەیان بۆ دیاری دەکرێت هەتا یەکی نۆ درێژکراوەتەوە وادەکە لە دوای یەکی نۆوە نازانم درێژ دەکرێتەوە یان نە من پرسیاری زیاتر لە کاک ئاری دەکەم ئاری ئەحمەد بەڕێوبەری ئاوی هەولێر کاک ئاری لەوەوە دەپرسم بەستنی پێوەری ئاو تا چەندە گرنگە و درێژکردنەوەی ئەو بڕیارە تا یەکی نۆ چۆن چۆنی جێبەجێکرێت لە دوای یەکی نۆوە چی دەکەن؟ بابەتی پێوەری ئاو وەکو هەموو بۆ هەموو خزمەتگوزارییەک دوو پێوەر هەیە، ئەو خزمەتگوزارییە کە پێشکەش دەکرێ و ئەو خزمەتگوزارییە کە خەرج دەکرێت لەلایەن هاوڵاتیەکەوە. یانی ئەوەی کە لەلایەنی حکومی یان لەلایەنی ئەوەی کە خزمەتگوزاریەکەی پێشکەش دەکاتن چ بڕێکە و ئەوەی کە بەکاری دێنی چ بڕێکە. بۆ ئەوەی کەوا عەدالەت هەبیتن لەو بڕەی کەوا هاوڵاتی بەخۆی سەرفی دەکاتن یان بە گوێرەی ئەو پێویستیەی خۆی و زیادە مەسروفی پێ نەکاتن و و بە هەدری نەداتن و و هەقی خەڵکی تکە نەخواتن، پێوەری ئاو یەکێکە لەو توڵانەی کەوا پێویستە لە هەموو ماڵێک و لەسەر هەموو تۆڕێکی ئاو هەبیتن. ئەمە ئەو بڕە ئاوەی کەوا ئینتاجی دەکەین دەزانین کەوا چ بڕێک دەدەینە هاوڵاتیان و بۆ شاری هەولێر دێتن و لە بەرامبەریشدا پێویستە ئەو هاوڵاتیانەی کە بەکارهێنەری ئاون یان هاوبەشانی ئێمەنە بزانن کەوا چ بڕێک ئاو بەکار دەینن. بۆیە ئەوە بوو لە ڕێی پڕۆژەیەکی نیشتیمانی کە لە سالی 2015 دەستی پێکرد لەلایەن دوو کۆمپانیا سێ جۆر پێوەر بۆ هاوڵاتیان بەسترا لە شاری هەولێر و سلێمانی و دهۆک و گشت شار و شارۆچکەکان. دوای بەردەوام بوونی بۆ ماوەی ساڵێک پڕۆژەکە تەواو بوو ئەوە بوو لە سالی 2018 وە جارێکە. پرۆژەکە دەستی پێکردەوە بە ستایلێش کە ئەویش ئەوە بوو دوای ئەوەی کە هاوڵاتیان گلەییان لە بڕی ئەو پارەی دەکرد کەوا دەدرا پێوەرەکە ئەوە بوو free کرا هەر هاوڵاتیەک هەر مقاولێک لە توانایدا هەیە پێوەرێک دابین بکاتن بە گوێرەی ئەو ئاکار و ستاندەرانەی کەوا لە بەڕێوەبەرایەتی گشتی ئاو ئاوەڕۆکانی هەرێم هەیە دەتوانیتن پێوەرەکەی بخاتە بازاڕ و هاوڵاتی لۆ ئەوەی ببتە منافەسەش ئێستاکە ئەو بابەتە پەیڕەو دەکرێتن. ئەو پێوەرانەی ئێستاکە هەیە دوو تا سێ جۆر هەیە لە بازاڕەکان هەر هاوڵاتیەک بیەوێتن پێوەری ئاو ببەستیتن یەکێک لەو پێوەرانە دەینیتن و عەریزەیەک تەقدیم دەکاتن بۆ بەشی پێوەرەکان دوای دڵنیابوونەوە لە زۆری کەوا جۆرە پەسەندکراوەکانە لە ئاوڕۆکان و لە بەڕێوەبەرایەتی ئاوەکان ئەوەیە ڕەزامەندی لەسەر دەدرێتن کە ڕەزامەندی درا دەنێردرێتن بۆ کۆمپانیا یان ئەو ئەو کۆمپانیای کە ئیستاکە کاری کۆکردنەوەی داهات دەکەن و بەشی داهاتی بەڕێوەبەرایەتیەکان لەوێ approve دەکرێتن و ڕەقەمەکە داخلی سیستەم دەکرێتن و دەست بە خیندنەوەی یەکەم دەکرێتن. بۆ زیاتر کۆنترۆل کردنی ئەو بابەتە مۆر هەیە ئەو مۆرانە بەڕاستی بەشێکیان ئیستاکە لەوانەیە دەتانین دەزانین کەوا لە کار کەوتووە یان پسایە لە هەر بابەتێک بۆ بابەتەکان لەو ماوەیەی ئەو مۆرانەش هەموو کۆنترۆل دەکرێتەوە وەکو پرۆژەیەک ئێمە لە بەڕێوەبەرایەتی خۆمان تەقدیممان کردی بۆ بەڕێوەبەرایەتی گشتی بۆ ئەوەی هەموو ئەو مۆرانەی کە هەیە بە ستایلێکی نوێ بە جۆرێکی نوێ ببەسترێتەوە و تەئکیدیش بکرێتەوە لەو بابەتەی. باشە دوای یەکی نۆ درێژ دەکرێتەوە وادەکە یاخود ئێوە یەکی نۆ دەست دەکەن بە جێبەجێکردنی سزاکان یاخود ئیجرائاتەکان؟ بەڵێ لە یەکی یەکی 2018 کە دوایین وادە بووە بۆ بەستانی پێوەر بەڕاستی بەهۆی چەند سەبەبێک لەسەر داواکاری چەند ئەندام پەرلەمانێکی بەڕێز و لەسەر داواکاری ئەنجومەنی پارێزگای بەڕێزەکان لە دهۆک و لە سلێمانی ئەو بابەتانە چەند جارێک درێژکرایتەوە و بەهۆی ئەوەی ئەو کێشانەی کەوا دارایی و وەزعی دارایی خەڵک باش نەبووە چەند جارێک درێژکرایتەوە ئەوەی کەوا ئاگادارین و ئاخیر جار کەوا ئیتفاقی لەسەر کرایە لەلایەن بەڕێز وەزیری شارەوانی و گەشتوگوزار و پارێزگای هەولێر پارێزگاری هەولێر ئەوەیە کەوا دوایین مۆڵەت یەکی نۆیە دوای یەکی نۆ هەر هاوڵاتییەک پابەند نەبیتن بە بەستانی پێوەر و پێوەری ئاوی نەبیتن مانگانە کرێی ئاوی مانگانەی بڕی 100 هەزار بۆ دێتەوە تاکو سێ خوێندنەوە دوای سێ خویندنەوەکە مانگانە دەبیتە 200 هەزار تاکو ئەو هاوڵاتیە پابەند دەبیتن. سپاس کە لەگەڵمان بووی. ئیمان وەکو کاک ئاری باسی کرد ئیجراتەکان لە دوای یەکی نۆوە دەست پێ دەکات. ئەوان چەند جارێک ئەم وادەیەیان درێژ کردۆتەوە بۆی هاوڵاتیان پێوەری ئاو ببەستن، بەڵام لە دوای ئەوەوە ئیتر ئەو سزایانەی کە بە پێی بڕیار و ڕێکار و ڕێنمایەکان دیاری کراوە جێبەجێی دەکەن. گەلەک سپاس بۆ. Li ser rewşa tûşbûyên vîrusê koronayê li Dihokê ji hevkarê xwe Mesûd Mihemed hejmara tûşbûyên vîrusê koronayê rojane ber bi zêdebûnê ve diçîtin. Biryar hatiye dan ku du kargehên berhemînana oksijînê li Dihokê bêne dirustkirin. Ji bilî wê yekê nexweşxaneya Azadî jî du qatên wê ji bo helgirên vîrusê koronayê hatiye terxankirin. Bi giştî rewşa tûşbûyan çawa ye ev rûke? Belê. Ez li nexweşxana Lalav im. Yanî li vêrê jî hejmareke baş ya tûşbûyên koronayê têne çareserkirin. Ji ber vêrê jî min qesta vêrê kiriye û mêvanê min jî hêja Doktor Mahiyet Axalî ye û serperiştê çareserkirina tûşbûyên koronayê ye. Lê ji beriya vê ez dixwazim amaje vê çendê bikim. Yanî li destpêkê were û heta nûke 2225 kes li norê parêzgeha Duhokê Tûşî vîrusê koronayê bûyne ku ji vê hejmarê jî hêjta 1300 kes di jêr çareserkirinê de ne. Ji ber vê jî da bizanîn kanê bi giştî rewşa wan a çawa ye. Ji ber ku di vê gavê yanî ka du rêkan yanî kar li ser çareserkirinê tête kirin. Hindek ji wan a yanî bijin beşek ji wan e ku ev rewşa wan ta radek ya xirab li nexweşxana têne çareserkirin. Gel da beşekê yekcar zor jî ev nîşanet wan a sivik ta radek di malê wan a da. Ez gazî mêvanê xwe bikim Doktor fermo vêrê ji kerema xwe. Doktor bi giştî tûşbûyên Duhokê nû kev demê ku em tê de ne rewşa wan a çawa ye? Rewşê nexweşên me bi şêweyekê geştî heye ku ji sedê wergirin 90 sedê di baş in. Deh sedê me tên ew arîşe tên, metirsîdar in an dijwar in an hindekî navincî ne gel hindekê nîşanê dît heyîn wek nexweşiyê şekerê meselen hebit, zextê hebit, nexweşiyê dilî hebit. Hindekî nûke me tên meselen nexweşiyê gulciskê wan baş şûl naket, zeîf e. Ew nexweş rewşê wan neyê baş bit, metirsîbar metirsîdar bit an dijwar bit em daxil kêne nexweşxanê me, nexweşxanê Lalav û nexweşxanê Korona ew sotinê kevin û nûke nexweşxanê Azadî tebeqa duê em li wêrê daxil dikên. Ev ev rewşa wan a gelek xirab çend in hejmara wan? Em şên bêjîn nûke 34 nexweş me dihên, rewşa wan neyê baş e, 13 ji wan ser amêrê hinasê ne. Û yê dî rewşa wan ne hind baş e, kontrol nekiriye. Em li gumanê ne du an heta sê yê dî ji wan pêdiviyê amarê hinasê bin. Baş e. Doktor yanî diyar e ku nexweşxanen Duhokê evin hatine taybetkirin bi koronayê ve kêm bûn, tenê sê nexweşxane bûn. Vê gavê yanî evê hikûmî jî di gel de ne. Di gel de jî yanî wek dest bi karekê dî jî kiriye ku vê gavê nîşanê sivik hîn malê wan çareser dikin. Hîn ta çend şiyayne bi şêwazekê baş û serkeftiyane çareserkirinê li mala tûşbûyan bike. Hîn şiyayne yanî kontrolê ser bike. Bi rastî em heta nexweşxane û hejmarê nexweşên me kêm bûn û cih hebû li nexweşxanê me çi me li mal çareser nedikirin. Heku hejmar zêde bû, ew nexweşên nîşane nebûn an sivik bûn an navincî bûn û çi arîşê dê nebûn. Wek min amaje pê dayî mesele nîşane şekre ya zextê nebûn, em şên li mal çareserî bikîn. Bes em pisyar ji wan kîn, aya ew şên li mal meselen xwe cuda ken, hemamatê teyên li mal mezelekê heye cuda, şên li mal cuda xwe ezil ken, heku hebit divire kîn, heku nebit heta nû kem li nexweşxane û li hotêla em çareser kîn. A gelek serkeftî ye, belê gelek serkeftî ye. Doktor yanî vê demê em tê de ne me me arîşeya nebûna oksîjînê ya dermana em ketîne van tengaviyan hêşta heta radekê baş e. Bi rastî oksîjîn îhtimal e em ser bitla heta nû ke bi rê ve çit bes me ber em du du me'melê danîn me'melekê danîne ew nexweşxane sotnê lewra em îhtimal e me van roja ev ro siba di xalî keyn în nexweşî dixwe în nexweşxane azadî de hindekî termîmat hindek kar tên li wêrê encam deyn. Her wisa piştîngê li vêrê jî me oksîjîn merkezî heye bes di me'melekê li vêrê jî da danîn. Bes heta nûke baş bi rê ve çûye elhamdulillah me çi muşkile nebûye. Baş ez dayî pirsa xwe bikim doktor yanî ev rojên em ku tê de ne yanî roj bi rojê zêdetirî sed haletan yanî li Duhokê hene. Hîn wekû pizîşk pêşbîniyê tewe çi ne aya di rewş berev baştirbûnê çêt yan ev hin dibînin xirabtir e? Bi rastî ez bi xwe dibînim her hejmar zêde dibet. Û heku hejmar zêde bit, rêja ew nexweş, metirsîdar an dijwar jî di zêde bit. Çunke 10 sedê her dê arîşe hebin. Lewra em hez kin rênimayên tenduristî bi cih bînin û ev zêdebûne bi rastî çunke ma beyna bajêra çin û hên û hudûd vekiriye her hejmar di zêde bit û çend berew zivistanê biçîn em li gumanê her hejmar di zêde bit. Çunke nexweşên dî di tund em nizanî tundtir bit bi rastî bes hîşta ne diyar e. Tu vîrosek heku çêbû heta salekê ser e tu neşê çi qerara bidê. Yanî bi rastî me ew nîne. Bes em gumanê hejmar dê zêde bi çunke vîrosê dî dê derkevin li zivistanê. Piştî gelek bi zehmet e tu ferq bikey ke ev korona ye an tiştekî dî ye dê bi zehmet bi arîşe zehmettir lê. Xwedê alîkarî abî spas doktor. Spas. Belê li dawiya sazim amaje bi amara mirinê jî bikem ku ev in sinorê parêzgeha Duhokê ji destpêkê were heta nûke 18 kesan canê xwe ji dest da. Wek doktorî amaje bi vê kirî jî rewşa 34 tûşbûyên Duhokê ya xirab e. Pîviya wê çendê Xwedê şîfayê bi wan jî fireket û bi selametî vegerine nav kesûkarên xwe de. Belê bi hêviya selametiyê bo hemî nexweşan. Gelek spas bo hevkarên Mesûd Mihemed ji Duhokê li ser amar û rewşa dawiyê zanyarî dan. Hêjan li Soran jî di gel bilindbûna hejmara tûşbûyan helbet kesên ku canê xwe jî bi vayrûsê diden zêdetir dibin. Herî dawî du kesên dî li Soran bi vayrûsê koronayê canê xwe ji dest dane. Ji hevkarê xwe Teyfur Mihemed dipirsim ew kes kî bûne û bi giştî li Soran hejmara kesên bi vayrûsê canê xwe ji dest dan gihiştine çendê? Teyfur. ئیمان سڵاو لێ بێ دیارە لە پاڵ هەڵکشانی بەردەوامی توشبووان ژمارەی توشبووان کە بە بەردەوامی لە هەڵکشاندایە لە سۆران ژمارەی گیان لە دەستدانیش بەرەو هەڵکشان دەچێ وەک تۆ ئاماژەت بۆ کرد ئەمڕۆ دوو کەس گیانیان لە دەست داوە لە سۆران بە ڤایرۆسی کۆرۆنا بۆ زانیاری زیاتر من میوانێکم لەگەڵ دەبێ بەڕێز فەخرەدین وەیسی سەرۆکی لێژنەی بەخاکسپاردن سەر بە بەڕێوەبەرایەتی تەندروستی سۆران دکتۆر سڵاو لێبێ. بەداخەوە لە پاڵ تووشبوون بە ڤایرۆسی کۆرۆنا کە بەردەوام ژمارەکە لە هەڵکشاندایە، گیانلەدەستدانیش بە هەمان شێوە. ئەو دوو کەسەی ئەمڕۆ گیانیان لەدەستداوە تەمەنیان چەندە و چۆن بە خاکتان سپاردن؟ بەداخەوە ئێمە یەکەم بۆ یەکەمین جار کە یعنی لە یەک ڕۆژ دوو نەفەر گیان لەدەست بدات. تەمەنیان تقریبا لە دەوری 65 هەتا 80 ساڵە چێبیت. باش چۆن بە خاکتان سپاردن؟ بە ڕێنمایی تەندروستی و بە ڕێکاری ئاینیش. چونکە ئەمە لێرە هەم ڕێکاری ئاینی و هەم ڕێنمایی تەندروستیش ڕەچاوەکەین. باش دکتۆر دوایین ئامار گەیشتە چی چەند گیان لەدەستدانمان هەیە؟ هەتا ئەو کاتەی ئەو لەحزەی ئێستا ئەمە تێیداینە تەقریبەن 13 نەفەر گیانیان لەدەستدایە. باش ئامارەکان لە کەیەوە دەست بە بەرزبوونەوە کراوە لە کەیەوە ئەوە ڕێژەکە بەرەو زیاتر دەچێت؟ دە ڕۆژ پێش ئێستا. بۆچی؟ دە ڕۆژ پێش ئێستا وڵی لەبەر ناهۆشیاری جەماوەر. چونکە هەتا ئێستاکە حالەتەکەیان زۆر بە جدی وەرنەگرتیا بە تایبەتی مەسەلەن دوورکەوتنەوە لە تێکەڵاو بوون بەستنی ماسک زۆر زۆر مهمە. خەڵک. باشە دکتۆر دەبینین لە وێنەکان کە وێنەکان بڵاو دەکەین وێنەکانمان بەدەست دەگا قەرەباڵغی لەسەر هەندێک جار قەرەباڵغی لەسەر قەبریستانەکان لەسەر گۆڕستانەکان دەبیندرێ ئەمە بۆچی بۆچی ڕێگە دەدەن؟ وەڵاهی ئەوە دووسێ هۆکار هەیە یەک لە هۆکارەکان مەنتیقەکی عەشایریە زۆر و هەروەها لایەنی پەیوەندیدار دەبی ئەو کارانە بکات ئێمە مەسەلەن وەکو تیمی تەندروستی کە بەرپرسین لە تەندروستی ئەو خەڵکەی و بەرپرسین لەوەی کە ئەو گیان لە دەستوانە مەسەرەن ئەو کە بە ڤایرۆسی کۆرۆنا گیان لە دەست دەدەن بە ڕێکارێکی زۆر تەندروستانە بیان شارینەوە باشە بەڵام عفوەن. باشە دکتۆر لە دوێنێ لە شەقلاوە بەڕێوەبەری تەندروستی شەقلاوە باسی لەوە کرد هێندێک کەس کە دەمرێت بەتایبەت لە نەخۆشخانە ئەهلیەکان کە دەنێردرێنەوە بە شێوەیەکی کۆمەڵایەتی وەک پێشتریش دەنێژرێن و بە قەرەباڵغی بەڵام ئەوەی لە نەخۆشخانەی حکومی گیان لەدەست دەدەن بە ڕێکاری خۆپارێزی و تەندروستی دەشاردرێنەوە بە خاک دەسپێدرێن لێرە ئەو گرفتە هەیە؟ ئەو گرفتە لێرە نییە. چونکە ئەمە هەر هەمووی ئەوەی بە ڤایرۆسی کۆرۆنا گیانی لەدەست دابی هەر هەمووی بە ڕێکاری تەندروستی و و بە ڕێکاری ئاینی بە خاچیان دەسپێریت بەڵام لێرە یەک شت هەیە لە نەخۆشخانە ئەهلیەکان یعنی تقریبا ششتن و کفن و دفن و ئەوانەی لۆ ئەکرێت یعنی شتەکە زۆر زۆر ئاسانترە بەڵام نەخۆشخانەکانی حکومی هیچ کفن و ششتنی لۆ ناکرێت لێرە خەڵکەکەش داوا ئەکات نا بەخۆی ناوی بکرێت لە ئەسڵدا ناوی بکرێت چونکە ئەو ڤایرۆسی کۆرۆنایە و زۆر دەبی بە ڕێکارێکی تەندروستی زۆر بەهێز دەبی ئەمە ئەو مردووەی بشارینەوە بەڵام بە حکمی ئەوەی خەڵکەکی عشایریە و مەشاکل هەیە و ینی خەڵکێک هەیە مەسەر حەزیان لێیە مردوەکانیان بشورێت و بەڵێ هەرچەندە مەسەرەن لەو کۆتایانە وابزانم یەکێتی زانایانیش هاتبووە سەرخەت لەو بابەتەی باسی ئەوەی کردیە کە دەبی ڕێکاری ئاینی تەواو شوشتن و کفن و ئەوان نوێژکردن و هەرچەندە مەوانە ئەکەین ڕاستی چکە لێرە ئەەکەین بەس بە ڕێکاریی تەندروستی زۆر بەهێز. باشە دکتۆر داواکاری چیە لەو خەڵکەی کە قەرەباڵغی دروست دەکات لەسەر گۆڕستانەکان داواکاری چیان ئاراستە دەکەی چیان پێ دەڵێی؟ ئێمە داواکاریمان ئەوەیە ئەو خەڵکە خۆی پارێزیت یەکەم شت تازیە دانەنێن هەموویان لەسەر قەبرستان ئەلێن تازیە نیە بەڵام کە ئەچی تەماشاکەی هەمووی قەڵەباڵغی و چونەکەن یەکدی و ئەوە یەک دووەمین نوقتە بازاڕ لەو بازاڕە دەبی ئینسان ئەگەر هەر کارێکی زۆر زۆر زروری نەبی زۆر زۆر مەجبور نەبی نێتە بازار قەڵەباغی دروست نەکات دوای مەسەلەن لەسەر قەبرستان کاتێک کە ئەو جەنازەی بە ڤایرۆسی کۆرۆنا قوربانی ڤایرۆسی کۆرۆنا دێت یعنی دەبی خەڵکەکی زۆر خڕ نەبیتەوە کۆ نەبیتەوە لە ئێندەرێ ئەو خەڵکە مەشاکلی دروست دەکات قەلەباغی دروست دەکات لێ ناگەڕێ بە شێوازێکی جوانەت و ئەو مردووەی بشاریەوە. بەڕێز سەرۆکی لێژنەی بەخاک سپاردن سەر بە بەڕێوەبەرایەتی تەندروستی سۆران فەخرەدین وەیسی زۆر سپاست دەکەین بۆ زانیاریەکان زۆر سپاس ئیمان بەداخەوە ئیتر ئەوە دۆخی سۆرانە لە پاڵ بەرزبوونەوەی بەردەوامی توشبووان بە ڤایرۆسی کۆرۆنا ژمارەی گیان لەدەستدانیش گەیشتە 13 کەس وەک سەرۆکی لێژنە ئاماژەی بۆ کرد بۆ یەکەمین جارە دوو کەس لە یەک ڕۆژدا گیان لەدەست بدەن و ماوەی دە ڕۆژیشە ژمارەی گیانلەدەستدان لە بەرزبوونەوەدایە و دوایین ئاماری تووشبوون بە ڤایرۆسی کۆرۆنا کە ئەمڕۆ دوایین ئامارمان ڕاگەیاند 39 کەسی دیکە تووشبوونە لە سۆران و کۆی گشتی تووشبووانیش لە سۆران گەیشتە 960 کەس. گەلەک سپاس بۆ هەڤکارم تەیفور محەمەد ژ سوران بە هیڤیا سەلامەتیێ بۆ هەمی نەخۆشان. Rêveberiya Tenduristiya Dihokê jî biryar daye beşekê nexweşxaneya Azadiya Giştî bo çareserkirina nexweşên koronayê bi kar bîne û nexweşên dihatine nivandin û çareserkirin li wan beşan bo nexweşxane û senterên cudayên bajar hatine şandin. Paşterxankirina beşek ji nexweşxaneya Azadî bo nexweşên koronayê û veguhastina nexweşên dî bo nexweşxane û beş û senterên ser bi saxlemiya Dihokê ve qerebalixeka mezin li nexweşxaneya Tengaviyan dirust bûye. Ji ber ewê çendê îdareya nexweşxanê û karmendên wê şêwazê karî diyar diken û daxwaziyan ji hawlantiyan diken. Nexweşêt hemî beşêt nişt tengaviya dê qesta nexweşxana tengaviya fêrkirinê li Dihokê ken. Nexweşêt êşêt yêt yêt batiniyê dê qesta vêrê ken eve dê li vêrê êne çareserkirin. Ev hemî beşên dî yên niştergeriyê bi xwe yê li vêrê. Nexweşxana Sotnê her destpêka sehbeta korona xelkê Duhokê hemî dizanît ku nexweşxana Sotnê bûye korona. Ew nexweşe jî li vêrê têne çareserkirin û nivandin. Rika we, cenabê hewe, em daxwazê ji hemî xelkê xwe dikein, hindî ji wateyê bila qesta nexweşxane nekin. Yê tengav nebît, yê eciz nebît ku bizanîtin çi mecal tê de nîne bila qesta nexweşxane neke. Ca wê nexweşxana hemî yê yê dibêjin heko dibêjin yê pîs e, yê muleweth e. Renge îhtîmal e gelek evê tind bînin tên li pêş me seredana nexweşxane îhtîmal e helgirê di vayrûsî bin. Belê rast e. Bi rastî piştî zêde zêde yanî belavbûna vayrûsê korona Covid 19. Xesta nexweşxana Azadî jî hatiye ser nexweşxana Tengaviya li vêrê. Yanî hemî halatê Azadî têne vêrê. Fe bargiraniyek a mezin ya ketiye ser nexweşxana Tengaviya. Em hêvîdar in ji xelkî yanî hemî şikla harîkar bin gel be. Qelş yanî çi nebî çi nebî nisaxek bît vêrê deh nisax 15 miraci'ê digel. Yanî bargiran gelek a mezin dihêt û eger bes yanî wê bîtin tenê dê hemî bûyî şolger. Rêveberê Giştî yê Saxlemiya Duhokê jî ew ê çendê dete diyarkirin ku ewan ev plane danaye ku Nexweşxaneya Azadî bihête bikarînan û nexweşên koronayê bo hindê rewş li jêr kontrola wan nederkevîn. Taze Nexweşxana Azadî me terxan kiriye bi wan nexweşa. Em pêşbînî dikein nexweş gele zêde bibin, taybetî nexweşêt bar û doxê wan zor e, tengav, pêwîstî pitir bi oksîjînê bî, pêwîstî bi textêt çavdêriya çir bin. Em dê neçar bîn hindî me pê çê bibîtin her textekê ku vî şêweyê em dabîn bikein da ku xelkê me muîz nebîtin. Saxlemiya Duhokê planeka nî bo pêşwazîkirina nexweşên koronayê dest pê kiriye. Ew jî beşek ji Nexweşxaneya Azadî terxan kiriye bo evê meremê û ev çende boye bargiranî bo Nexweşxaneya Tengaviyan çunku pitiriya nexweş û niştegeriyan hatine veguhastin bo evê nexweşxanê. Lew îdare û karmendên wê daxwaza harîkariyê ji hawlatiyan dikin. Çekdar Cemal Kurdistan 24, Duhok. Belê hêjan heftiya derbasbûyî xwîndekarên yekem hatine yanî derencamên wan derçûne. Paşî ji aliyê Serokwezîran ve yekem bi yek peywendî bû hate kirin pîrozbayî lê hatine kirin. Li ser astê perwerde û parêzgar jî dîsan heman pêngav hatiye havêtin. Herî dawî ew xwîndekarên yekem derçûne li sinûrê parêzgeha Silêmaniyê ji aliyê perwerdeya Silêmaniyê ve têne xelatkirin. Hevkara xwe Darya Kemal ji Silêmaniyê werdigirim bizanim çend xwîndekar in. Bi çi têne xelatkirin Daliya? Xelatê wan çi ye? سڵاو ئیمان دیارە لە کۆی 43 خوێندکار ئەمڕۆ 28 خوێندکار کە توانیویانە پلەی یەکەم لە ئاستی سلێمانی و هەرێمی کوردستان بەدەست بهێنن لە قۆناغەکانی دوانزە و بەشی وێژەی و زانستی کە ئەگرێتەوانێ لەلایەن پەروەردەی ڕۆژاواوانێ خەڵات کران. بۆ زانیاری زیاتر لە ئێستا مامۆستا بەکر بەڕێوبەری پەروەردەی ڕۆژئاوا زانیاری زیاترمان پێ دەدا لەسەر ئەو بابەتە. مامۆستا بەکر ئەم کاتەت باش. ئێوە ساڵانە دیارە خەڵاتی تایبەتتان هەیە بۆ خوێندکاران کە قۆناغ لە قۆناغەکاندا پلەی بەرز بەدەست دێنن. ئەو دیاریەی کە ئێوە ئەمڕۆ پێشکەشتان کرد بە چ ئامانجێک بوو جگە لەوەی کە ئەتانەوێ ورەی خوێندکاران بەرزتر بکەنەوە؟ بەڵێ بەخێر بێن سەرچاو. دیارە ئەمڕۆ ڕۆژێکی خۆشە بە نسبەت پەروەردەکەمانەوە بە نسبەت پرۆسەی پەروەردە لە هەرێمی کوردستان. ئەمڕۆمان دانا بۆ ڕێزلێنان خوێندنەوەیەکی متەوازع بۆ ئەو خوێندکاران کەوتنیان بەدەست هێنا و لە ڕیزبەندی یەکەمەکانا بوون. دیارە لەسەر ئاستی بەڕێوەبەرایەتی گشتی پەروەردەی سلێمانی ژمارەیەکی زۆر خوێندکار یەک لە ڕیزبەندی یەکەمەکان بوون، بە خۆشحاڵیەوە لەوانەش 28 یان لە پەروەردەکەی ئێمەیا بوو. بە پێویستمان زانی کە ڕێزلێنانێکیان بۆ بکەین. ئەمڕۆ ئەو ڕۆژەمان پیرۆز کرد، بانگهێشتمان کردن و بە پێی توانستی خۆمان ڕێزلێنانێکی متەوازعمان بۆ کردوون. و کەسوکارەکانیشیان لێرە بوون بە حزوری ئەوان، من هەر لێرەوە لە مینبەرەی ئێوەشەوە پیرۆزبایی گەرم لە خۆمان لە سەرجەم خوێندکاران و کەسوکاری خوێندکاران دەکەین کە ئەم پرۆسەیە ئەمساڵ سەرباری هەموو قەیران. نەکان بە سەرکەوتوویی کێشە و نەهامەتییەکان بۆ ئەوەی بتوانین پرۆسەی پەروەردە بخەینەوە سەر ڕێچکە و سکە ئەساسییەکەی خۆی کە لە ئێستادا بەداخەوە بەهۆی قەیرانەکانەوە ڕێمان پێنادەن ساڵەکانی خوێندنمان بێنازن بۆیە تەمەنا ئەکەین ئەم زروفە بەرەو باشبوون بڕوا بۆی ئێمەش خزمەتی زیاتر بکەین. باشە مامۆستا. بابەکر ئێوە هیچ پلانێکتان هەیە بە تایبەتی لە سنووری پارێزگای سلێمانی بۆ ساڵی داهاتوو دەستپێکردنەوەی خوێندن لە کەیا دەست پێکاتەوە بە هەمان جۆرە بێ بە ڕێکاری تەندروستیەوە دەکرێتەوە یاخود بە شێوازی جیاواز ئەمساڵ پرۆسەی خوێندن دەکرێتەوە؟ بەڵێ پلانی سلێمانی نا، ئەکرێ بڵێین حکومەتی هەرێمی کوردستان پلانی چیە بۆ دەستپێکردنەوەی ساڵی نوێی خوێندن، بە دڵنیایی وەزارەتی پەروەردە لە ئێستایا سەرقاڵی ئەوەیە کە بە پێی پێشهاتەکان ساڵی نوێی خوێندن دەست پێ بکاتەوە، لە ساڵنامەی خوێندندا هاتووە کە لە کۆتایی مانگی نۆیە ساڵی خوێندن دەست پێ دەکات. ئێمە ئەو کاتەمان بەدەستەوە ماوە، نزیکەی مانگێکمان بەدەستەوەیە، لەم مانگەدا لە ئێستایا لە دیراسەی ئەوەیە وەزارەتی پەروەردە لە ڕێی شارەزایان و ڕاپۆرتی وەزارەتی سەحە و هەروەها ڕێکخراوی تەندروستی جیهانی کە پێشهاتەکان چیمان پێ دەڵێن بۆ هەموو حاڵەتەکان دیارە ئامادەکارییەک حازر دەکەین ئەوەیان کە بۆ ئەو زەرفە دەگونجێ ئێمە ساڵی خوێندن بەو شێوازە دەکەین و بە دڵنیایی بە حاڵەتی خۆپارێزییەوەیە ژیانە لەگەڵ ئەم نەخۆشی و پەتا جیهانییە بەداخەوە دەیڵێین. هەڵبەتە ئەگەر زڕوفی نەخۆشیەکە بەرەو هەڵکشان بڕوا دڵنیام پرۆسەی خوێندن دەستیش پێ بکاتەوانێ مومکینە وەکو ساڵانی ئاسایی نەبێ بەداخەوە بەڵام پرۆسەی خوێندن دەبێ هەر دەست پێ بکاتەوە. سپاس بۆ ئێوەش بەخێر بێن. بەڵێ ئیمان دیارە کە ساڵی ڕابردوو بە کۆمەڵێ ڕێکارەوانێ کە خوێندکاران توانیان خوێندن تەواو بکەن و لەگەڵ ئەوەشدا لە هەرێمی کوردستان و لە ئاست پارێزگاکانە بەشێکی زۆر لە خوێندکاران توانیان پلەی زۆر باش بەدەست بهێنن. وەک مامۆستا بەکریش ئاماژەی پێیا بۆ ساڵی داهاتووش دیارە پەروەردە وەزارەتی پەروەردە و هەم بەڕێوبەرایەتیەکان پلانی دیاریکراویان دەبێت. گەلەک سپاس دالیا کەمال. دەربەستی نوچەیەن سپۆرێ دبن هەڤکەرەم ئەڤین دگەل هەوادا پێشتر دگوتی سپۆرڤان وەرزشڤان تووشی کۆرۆنایێ نابن لێ ناوهایە ئەڤین زدەتر دزان. Roj baş Bayern München bu cara yazdan dîrokê de xwe gihandine lîstika dawiya Champions Leagueê.